Bismillahirrahmanirrahim. Xwişk û birayên bi rûmet. Ez ê îro ji we re bi çend deqa behsa heqê zarokan li ser dê û bavê wan bikim. Em her tim behsa mafê dê û bava li ser zaroka em dikin. Temamê însana mela, xoce, kesê sohbetê dike behsa vî karê dike. Lê ka mafê zaroka li ser dê û bavê wan heyî tune û hebê jî çi ye? Ji ber viya Xwedê Teala tu tiştekî beredayî nehiştî, tiştekî vala nehiştî, her kes xwediyê mafê wan çi di Îslamê de hat û misilman bi han ne misilman bi, hat û jin bi, hat û mêr bi, hat û pîr bi, hat û kal bi, tu kê vê kêfa wî mafê te parastî di Îslamê de heye. Xwedê Teala di sûreyê Nîsa ayeta 11 de Bismillahirrahmanirrahim wiha behs dike, Yûsîkumullahu fî ewladîkum. Xwedê Teala di derheqê zarokê we de wesiyet li we dike. Yanî hukum dike. Wesiyeta Xwedê Teala ne mane ew ku tu bike ne ku tu bi kêfa xwe ye. Yûsîkum yanî em bê li ser we ferz dike û hukum dike divê hûn derbarê zarokê xwe de çawa bibe em bivê bi edalet be di pavrekirine di dayînê de. Ji ber wê ya çi ferq û cudahî divê bav neke navbera kur û keçê xwe. Lê mixabin li welatê me hinek cih heye bav û dê tu tiştekî nade keçê xwe tev dide zarokê em bê lawîn Ev jî bêedaletîkî û zulmeka mezin e. Her wisa hedîseka Pêxember eleyhî selatu weselam heye di vir de dibêje, dibêje, I'dilû beyne ewladikum. Hûn di navbera zarê xwe de bi edalet tevbiger, edaletê pêk bînin were. Di çi de? Fî nîhelî, hinekî dê fî nuhelî, ela kulli hal nîhel an jî nuhel her du ji tê eynî manayê. Kema tuhibbûne en ye'dilû beynekum fîl birrî wel lutfî. Pêxember aleyhîsselatu weselam ji însan re dibêje, Ewil divê îttequllahe, hûn teqwadariya Xwedê bikin, berpirsariya xwe bizanibe, ji Xwedê bitirse. I'dilû beyne ewladikum, hûn di navbera zarê xwe de bi edalet tev bigere. Di çi de fî nîhelî an jî fî nuhelî di vê derê de di dayîn û di dayîn û hîbeyê de ka tu malê xwe bi pav re dike, ka tu malê xwe dide zarokê xwe, gava tu em bi tiştekî pav re dike hediya dide wan, di hezkirinê de di hezkirinê de di dayînê de di qisedanê de di rêz û hurmetê de di di em bivê hemû muameleyê te bi zarokê te re Tev divê gere bi edalet be, ne ku tu ji hineka re baş bi hineka re baş nebe, hinek bi gotina te bike tu mal zêde bidî wî, ê ku bi gotina te neke tu wî mehrûm bike qet tişkî nede wî, eva nayê, eva ne edalet e û ev ne şerîeta îslamê de heye. Zarokê bi gotina te bike, bi gotina te neke, zarokê te yê exlaqê wî bi ser exlaqê te be ne li ser exlaqê te be, mafê wî Ew ê ku bi ji te re baş, ew ê ku bi gotina te dike, ew ê ku ji gotina te dernakeve, mafê wî çi be? Ew ê ku ji te re baş nine, em ê qedrê te nagirin, mafê wî jî ew e. Heqê wan, ferqa wan navbera wan de tune. Her wisa ferq di navbera mafê qîza û mafê ewa de tune ye, mafê lawa de tune ye. Pêxember divê di dayînê de em bivêjin tu edaletê bike. Kema tuhibbûne en ye'dilû beynekum fîl birrî wel lutfî. Çawa hûn dixwazin zarokê we ji we re baş be, bi gotina we bike, dema we qise kir em ê gotinê we neke yekê neke dudu, rêz û hurmetê ji we re bigire. Divê hûn jî di dayînê de, di belakirinê de, di pavrekirina mal de, di hezkirinê de, di dayîna hediya de divê hûn zarê xwe, neviyê xwe yek bigire da ku hesûdî navbera wan de çênebe. Dema hûn ji yekê zêde hez bikin we zêde da yekê, ew kîn û nefreta wî dikeve dilê zarokê zarokê dinê ne, tu dibe sedem ku kîn û nefretê tu di nava zarokê xwe de Em bivê tu tu te em bê ew hîmî wî davêje û nav zarokê te de kîn û nefret û hezûrî derdikeve wê çaxê çawa dibe em bê wê çaxê zarokê te ji hev xwî dikin û li hev dixin sedem xatirê ku te zarê xwe yek negirtî. Her wisa Xwedê Teala di sûreyê Tehrîm ayeta şeşe de divê Ya eyyuhellezîne amenû Gelê bawermenda, gelê kesê ku we îman hatî, qû enfusekum hûn nefsa xwe biparêze we ehlîkum nara em bi nefsa xwe û ehlê xwe, jina xwe, zarokê xwe, gava bav tune bi jin xwediyê malê bi xwe û zarokê xwe ji çi? Ji agirekî biparêze, muhafize bike, weqûduhen nasu wel hicaretu ar û dûyê wî agirê kevir û mirov in. Roja qiyametê agirê cehennemê ne ji dar û dûy û komirê ye. Agirê cehennemê kevir dişewite û li ser kevira jî însan dişewite. Ew agirê ku ar û dûyê wî kevir û însan e, Xwedê te ra divê tu nefsa xwe û zarokê xwe, jina xwe ji wî agirê biparêze. Ha di vir de em bi derket meydanê ku divê tu eqîdê nîşanê zarê xwe bide. Yek ji mafê zarokê te ew tu zarê te bi eqîde be. Eqîdeyekî saxlem, baweriyekî saxlem, înancekî saxlem pê re hebe, tu zarokê xwe li gora înanca em bi baweriya dînê îslamê perwerde bike. Mafê zarokan ne ew ku tu jê re erebê bikir, tu jê re xanî bikir, tu jê re em bivêje em bi dikanekî ve ku tu ew bike. Tu pêxemberekî ev nedayî zarokê xwe. Temamê pêxembere zarokê xwe re gotî hûn ji Xwedê re şirîk çênekin, kitêba ku Xwedê ji we re şandî bixwînin, ji Xwedê re îbadet bikin, nebin muşrik û li dû zalim û zordar re neçin. Mafê zaroka li ser te ew ku tu eqîdeka saxlem a rast û durist bide zarokê xwe, da ku tu xwe, jina xwe, zarokê xwe tu ji agirê cehennemê xilas ke, ew agirê cehennemê ku em ê ar û dûyê wî kevir û însan in. Eleyha li ser wî kevirî, li ser wî em ê ezabê cehennemê, melaîketun xîlazun şîdadun. Melaîketê xîlazun, gelekî em bivêjin bi heybet hene, şîdadun la ya'sûnallâhe mâ emerehum ve yef'alûne mâ yu'merûn. Ew meleke ew meleketena gelek bi heybet in, gelek bi hêz û bi qewet in. Tu carî tişta ku Xwedê emrê wan kirîn di wir de isyane wî nake, yanî Xwedê çi gotibe wer dike, her wisa yef'elûne mâ yu'merûn emrê lê hatî kirinê wê bikin. Ji vê hat meydan de ket meydanê ku divê tu mafê zarokê te li ser te ew ku tu zarokiyê de navekî baş lê bike, Tu muamelekî baş bi temam zarokê xwe re bike, dan û sendina te. Tu bi edalet be ji cilê wan, ji bergê wan, ji libsa wan, ji xwarina wan, vexwarina wan, hezkirina wan. Tu bi edalet be. Gava te malê xwe di nava zarokê xwe de ji pav re kir, tu nikarî hineka mehrûm bike û tu hineka jî mal milk bidî, eva şerîeta Îslamê de tune ye. Di nava me de tê gotinê em bivêjin divêjin çi divê em bê gava em bav mir em bê dede mehrûmî. Tiştekî bi navê dede mehrûmî di îslamê de tune Sûrê Îsra ayeta Sûrê Nîsa ayeta şeşa hefta heşta behsa viya dike û her wisa divê tu zarokê xwe mafê zarokê te li ser te herî mafê mezin tu zarokê xwe dîndar musulman perwerde ke eqîdeke îslamî jê re bibî Tu nebê wele xort i, genc in, di hela bira bijî, zarok bi, mezin bibe, dê wê îslamê hîn bibe. Nexêr. Tu ji piçûktî de gava darekê neki gopal, ew mezin bibe kesî nabe gopal. Kêm darê mezin ku bibe gopal, her wisa însanê ku ji piçûktî dîn û diyanet û eqîdeka rast û durist negirt, mezin bibe jî mixabin li ser wê çewt û şaşiya xwe tere û sedemê wî tu yî ku te eqîdekî baş nede zarokê xwe. Tu eger tu bixwazi serweteka mezin bidi zarê xwe, vê Quranê bi zarê xwe bidi xwendinê, jê re bê bixwîne, fehm bike, li heyata xwe tetbîq bike, serweta herî mezin, mal û milkê herî mezin ê ku di dinyayê de te dayî zarokê xwe, ku tu zarokê xwe em bi dîndar perwerde bike, eqîdeka rast û durist bidê û Quranê pê bidi xwendinê.